ani baba hep ku li peymanga bilet ya çand hüneriye em bi awazê wê em bi hestê wê em bi dengê wê heta roja me ya îro hatine pêwîstî pê heye ku em hinekî basa wê bikin hevalin temenekî 30 sal temenekî 30 sal lêbelê ji şehadeta wê heta roja me ya îro 33 sal derbas bû ji temenê xwe zêdetir di nava vê têkoşînê de di nava vê têkoşîna ku ji agir derbas bûye em her sal yazdê gulanê bi bîr tînin hozan mizgîn di şexsê wê de tevahî şehîdên ê çand û hunerê ê ku dixwe ya oxira vê ya têkoşînê de ya heqîqetê de ya azadiyê de ya eşqê de ya di evînê de xwedane çêkirinê em di şexsê wê de hemû şehîdên ê şoreşê ê çand û hunerê bi bîr tînin ev ji bo me hebûneke ya hiwateya xwebûnê ye pir girîng e û dîsa jî bêjim li ser navê peymangeha bilindkî 2025 em yazdê gulanê 2025 em li peymangeha bilind a çand û hunerê ya hîlala zêdîn dema ku em vê bi bîranînê pêk tînin wateyeka xwe ya dîrokî wateyeka xwe ya heqîqî wateyeka xwe ya têkoşînê heye pîroz belme em hem bi bîr tînin û hem wê pîrozbayiyê de çêkirin pîroz belme ji ber ku wê riya azadiyê ji me re vekir wê riya ya ku rastî jî bi çand û hunerê ya bi serpêhatiya herî bedew çawa da çêkirinê nîşanê me de hozan mizgîn yê yekeman bû jina ya yekeman bû hozan mizgîn wateya heqîqetê bû hozan mizgîn şoreşgerek bû hozan mizgîn ya gelê xwe bû hozan mizgîn ya hemû civakînê azadîxwaz bû min jê pirsî îro name hatine bi dengekî nizim got 195 name di her nameyekê de 195 zarok îro hemû mêvanên min in di nava van çar dîwaran de zarok no hûn bi xêr hatin li gel gul û kulîlkan hatin hevalê min ê dilmezin we bi kulîlkan ava kir odeya min a tarî bi bêhna biharê hatin hemû reng berdan nava behrê helmijîna zarokan hem bêskirina wan yek bi yek